Arîn Bekîr endama Meclîsa Kantona Efrînê. Bi navê Meclîsa Jin a Kantona Efrînê li gorî dewleta Tirk ya faşîst ê ku tecrîd her zêdetir kir li ser Rêber Apo şeş meha temdîd kir ev tecrîd li gorî wê jî weke helwesta jin a li Kantona Şehba li iqlîma Efrîn jiyan dike. Gerek bû helwesteke jin derkeve. Ji bona wê jî wek hevalên jin ê Meclîsa Kantona Efrînê me dît ku em koneke şermezarkirina va tecrîda hovane li ser Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo em bikin. Li gorî wê jî me ev kon vegirt û hemû kesên ku erkê xwe di vê di vê rêveberiya Şehba de digirin ê werin bin vê konê û ê vî vê tecrîda hovane, tecrîda faşîst şermezar bikin. Li gorî wê jî weke Saziya Malbetên Şehîda, weke Dayikên Aşîtiyê, weke hemû meclîsên ku xebat dikin di hindir Şehba de hatine bin vê konê û şermezarkirina va tecrîdê dikin. Em jî weke jinên Meclîsa Kantona Efrînê em dibêjin, Rizgarkirina fîzîkî ya Rêber Apo ê bibe ê bibe yanî weke xeteke em li ser jiyan bikin û weke çîrûskê azadiyê ê ku em li bendê ne ê ku em bi rêberê xwe re jiyaneke azadî, jiyaneke hevbeşî, jiyaneke xweş bi hev re derbas bikin. Serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Lîlî me hemiya ji bo Rêber Apo. Jiyan nabe. Bêjî berxwedana gerîla. Bêjî berxwedana gerîla. Bêjî berxwedana gerîla. Bêjî berxwedana gerîla. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Hiro em li qada Muxeyem Serdem ne konê rûmetê bi navê Kantona Efrînê û Şehebe vê çalakiya me bi dar xistî ji bo Serok, ji bo Rêber Apo, Rêberê dinyayê, Rêberê cîhanê, Rêberekî umemî, qaêdkî ezîm ji bo gende hir û em derketin vê çalakiyê û em ser piyan e û bi zet jî hevalên jin em ê her tim li çalakiya bin, li qada bin heya em serokê xwe ji bin tecrîdê derdixînin û bin îşkenceya dewleta faşiyeta Tirk em xelas dikin. Dewleta Tirk û dewletê dûrê û giştî dewletê qewmî, dewletê îqlîmî rojane tecrîd, tezîb, îstînkar her tiştek li ser serokê me dikin. Roj roj zêdetir dikin. Ji ber çi? Hir û serokî wek Serok Apo hir û heqê dinyayê dixwaze, heqê miletê bindest dixwaze. Destpêkê got ez heqê Kurda dixwazim lê got na, got gerek ez heqê dinyayê her însankî bindest, her însankî kole, her însankî tengê dikişîne gerek el keleka vê însana biskinim. Hir û rêberê me, fikr û felsefa rêberê me fikrekî însanî ye, fikrekî exlaqî ye, fiklakî demîr û wijdan e. Hir û heqe gende xêrê te înkankirin. Li hundir vê re dibin spîtî, vê re dibin hiqûqil însan, vê re dibin cihê mirovatiyê. Kanî? Hir û hûn dibin heqê çûka heye, heqê haş heye, her tiştekî kem heye. Heqê ve serokê me tune ye, heqê miletê me di hundir Qendîlê de rojane gaz li ser gende tê reşandin, tên kuştin. Ne bi dîayet, ne bi gotin, ne emelî, ne nazarî îlamê me ser me tune ye. Ma em çi kine? Em miletkî Kurd in xwedê em dane. Em ji dû heqê xwe bin. Em ji ser zimanê xwe bin. Em ji ser dîroka xwe bin. Em ê jî layiqî keda serokê xwe bidarin. Serokê me 21 sal in nefesê ji bo mileta giştî dikişîne. Nabê heva ferq û cudahî tune. Nabê heva Kurd, nabê heva Ereb, nabê heva Aşûr. Dibê ez keleka her însankî bindest me, her însankî mezlûm me. Ez bi navê mirovatiya û însanetiya van dikim. Ji ber tecrîd rojane ser serokê me zêde dibe, li enweke te helaf kî, di hundir şerqa ewsata çêkira ava bikira, di ji ber manê xerbe gîr bi erdê keve. Însanetiya wan, wekheviya wan, demokratiya wan hinda bibe. Ji ber vê kes qebîl nake. Gerek dinya hir û divê ez hiqûqê însan im, însanek siyasî, însankî serokatiya dawa dike, fikr û felsefa însanatiye gerek heqê ve însanî rojane ziyaret hebana, rojane hîwar vê re hebana. Rojane dîlakot vê reçeyek bikirana. Xêr e çima ve însana her tiştekî mehrûm kirine. Xêr e qebîl nakin mihamî herin cem. Xêr e qebîl nakin malbat here cem. Ma ve însanî çi kirî çi bi heqê we kirî. Gerek e hûn hir û mehkeme bin. Gerek e hûn hir û heq ji we re westandin. Ê xaze berdide ser mileta hûn in. Ê mileta ji ginda bajara derdixîne hûn in. Ê mileta koçber dike dewleta Tirk ew kelekê gende murteziqê gendin e. Ne em in. Em însanetê daw dikin. Em heqê miletê bindest daw dikin. Em li kêleka miletê bindest dikinîne. Ti cara ev ê tiştî qebîl nakin. Seroketê jî kedik dayî me. Seroketê jî 21 sal li nefesê ji bo me didê. Em jî wek jinê Kurd û derdorî me û her mukewînatik her ê fikra serokê me qebîl dike. Em ê li qada bin, em ê li kolana bin. Heyanî em mizgîna xweş, xebera xweş ji serokê xwe dibînin, em serokê xwe azad didin. Serok rû dayî me, kes nikane vê rûyê ji me rake. Dibê la eheden en yestati'u tuhecce şemsene, la heyate bidûn el qaid, la heyate bidûn el qaid. Aşa qaid, aşa qaid el umemî, aşa qaid el demokrat û însanî. Ji bo min xwe dişewitînim. Ez her roj çi ji xwe dipirsim tu zanî? Ya ez ez eyda lamber keçî çi yê me çi? Mîrê lamber tiştekî mezin her roj xwe çê dike. Lamber keçekê bira lewî xwe çê dike. Bi gurnisekê jî parçe parçe dike. Tu ha bikî îşte hem mêrîtiya bênamûs a feodal a kevinperest a em kirê vî halî çê dibe. Destê xwe li hember her tiştî rake, ma li hember jin û keçê xwe neke. Qet tîne. Me heta niha eger me hewek destê xwe jî kiriye ji bo perwerdekirinê. Navê min Botan Qasêm e. Em wek jinên Efrînê niha em li Şehbe jiyan dikin. Wek hûn zanin hir û em li bin çadira rûmetê hazir bîne ji bo Rêber Apo. Hir û bi hezara însan derbazî bin çadirê bîye. Ji bo Rêber Apo 24 sal in derbazî 25 sala dibe. Hir û tecrîdê ser giran dikin. Em vê tiştî şermezar dikin. Em vê tiştî qebîl nakin. Hir û dewlet dibînin, hir û alem dibînê. Serok ne ji bo Kurda tenê ye, ji bo tevahî milet giştî ye. Hir û ji bo netewa demokratî ye. Hir û milet bi hezara li vir kom bîne, Ereb dibe, Kurd dibe, Siryan dibe. Giştî ji vir hazir bîne ji bo Rêber Apo. Ma vê tiştî nabînin, ma alem nabînê. Sal salê tecrîdê giran dikin. Pêde nakin, hir û alem dibînê. Ma xêr serok û 24 salê di ortê çar diyara de be. Em vê tiştî qebîl nakin, em şermezar dikin. Em dibin azadî ji bo Rêber Apo, azadî ji bo Rêber Apo. Em şermezar dikin, şermezar dikin. Îro hilbû zertava hişyar û nefsa. Meylê azadiyê ye buhara gelan. Na ez rastî bim yanî tecrûba min a şer da, şerê civakî yanî ez tiştekî dibînim jinê kurd keçê kurd ecayîb baş e. Navê min Xedîce Xelîl Bekir e. Em her û derbazî bin çadirê rûmetê bîne. Her û ji em bala xwe didinê wek jin ti carî me nizanî li ena jintiya me çi ye û esasiya me çi ye bes em ê metbexê û hindira bîn. Li her û şans em şansli bîn her û rêberekî wek Rêber Apo derketî ji me re. Her û ji bo Rêber Apo te dî çiqasa mesela hêrişî jinê dike. Dijmin zanê ti carî jin li Rêber Apo xurt nabe. Hir û em jî ji bo Rêber Apo heger çi ji me were xwestin li ena em fetisî bîn, em mirî bîn, hir û em ji mirinê ciyan kirin, em xelas kirin. Ji bo Rêber Apo çi ji me were xwestin em ê bikin. Em tecrîdê ser Rêber Apo şermezar dikin, em nelet dikin. Hir û heger te dî hol ber haqasa civak rabûye ne bes ber Kurda tenê rabûye her însanekî bindest negotî illa bû Kurd tenê. Hir û wek Rêber Apo bî 24 sal di zîndana de ne ji wan e ge ê gel ji Rêber Apo qut kin. Sae Rêber Apo di wir de ye li enne em şagirtê Rêber Apo ne em ti carî ji Rêber Apo qut nabin. Em her rojane li ser fikr û felsefê Rêber Apo tê berdewam dikin û em jî dibên min çi şidetê çêkê bila çêkê her şidetê çêdikê hêzikê didê me quwatikê didê me em dîsa jî dibên em ê ji bo Rêber Apo çi ji me were xwestin em ê canê xwe bidin em ê tim li kolana bin li ser piya bin. Ber hêza xwe ya şexsî rabûne. Ji ber vê ji ber vê jî Rêber Apo bûye îlhama gelên bindest û civaka mirovahiyê. Kurdistan warê me.